Dilê min wan xedeng lê da, du birca roj û şevê da. Li selwa mar li vîn pê da, bi mestî hate seyranê. Li selwa mar bi lef hatin, di burcan tîp bi sef hatin. Ji batin tîr bi xef hatin, ji ber benda girîbanê. Ji ber benda nîqaba wê, li ber fetla îsaba wê, cemala ma hîtaba wê, min bedrek dî di sîwanê. Heyv bû ew di zulmatê, di xum sûndê bi ayatê, go nûrê da semawatê, Esed hat rastî mîzanê. Qemer hat rastî perwînan, ji bo xemlê şemal înan, me nêrgiz dîn di nesrînan, di nêv baxê gulîstanê. Di baxê min medam dil tê, çi nesrî û sosin û gul tê, binefş û terh û sunbil tê, çevîn ser şubhê rîhanê. Li dêmê sunbulan ser dan, çevîn ser sosin û werdan, li mahê eqreban gerdan, di ser da ava heyatê. Ji işqê, ji işqê lew mela xest e, ji herfa badeyê mest e, ji hiş û aqilê rest e, li dergoşên di meyxanê. Dem baş, temaşevanên hêja, bi xelekek nûr e ji xelekên helbestên Melayê Cizîrî yê pirtûka El-Eqd Cewherî ya Mele Ehmed Zivengî, dilovaniya Xwedê li her dua be, bi xwe ev xeleka 31ê ye. Ji xwe perçeyê ê siyayî û ê dawî ye. Mele di her çar malikên pêşî dibêje, Dilê min wan xedeng lê da, di burca roj û şevê da. Li selwa mar li vîn pê da, bi mestî hate seyranê. Li selwa mar bi lef hatin, di burcan tîp bi sef hatin. Ji batin tîr bi xef hatin, ji ber benda girîbanê. Ji ber benda nîqaba wê, li ber fetla îsaba wê, cemala ma hîtaba wê, min bedrek dî di sîwanê. Heyv bû ew di zulmatê, di xum sûndê bi ayatê, go nûrê da semawatê, Esed hat rastî mîzanê. Şîrovekirina gotina xedeng tîrê, burc li ser rûyê yarê dibêje, selwa dara serûyê, mar li ser keziyên porê yarê dibêje, keziyên por, kezî. Livîn, livandin, tîp ji xwe û pêlê, xef bi diziyê, girîbanê li ser bêrîkê dibêje, bend, bend di filan kes bend kirî wî girêdayî. Îsaba li ser girêdan dibê, girêdana serî dibêje bi xwe. Mahîtab heyve û ew li ser rûhê yarê dibêje. Sîwan wek hûn zanin ew sîwana li dora heyvê. Wateya van malka dibêje, ji cênîkê enberî û lêvên şekirî û ew çavên reşbelek tîr avêtin dilê min, ji wê dêmê ji wê dêmê rengê şev û rojê tê de, bi ser wê bejna dirêj û ew hat seyranê wek serxweşan, ew keziyên mîna marê yan mar li hev girêdayî, bi ser wê bejna dirêj mîna burca hemû di rêzekê de ne û ew pişkok yê bêrîkên qemîsê wê bi hev girê didin, sînga wê ya spî ji çavê min vedişêrin. Li paş perda rûyê wê min dêmê wê yê xweşik dî û ew girêdana serê wê bûbû mîna tarekê li dor rûyê wê. Ew girêdana li dor serê wê wek bêjin yê wek heyvê. Ez bi ayetê Xwedê sûn dixwim go ew heyveke di reşbûna şevê de û ronî da ezmanan. Bû wek burcê Esed û Mîzan rastî hev bibin wê gavê ezman gelekî gewr û spî dibe. Çawa birwê wê û eniya wê çilo rastî hevdû bibûne, çilo burcê Esed û Mîzan gava rastî hevdû dibin dinya şewq dike wek mela dibêje ew jî riwê wê wilo ronî û şewq da. Ji malka pênca ra heşta a dawî, Qemer hat rastî perwînan, ji bo xemlê şemal înan, me nêrgiz dîn di nesrînan, di nêv baxê gulîstanê. Di baxê min medam dil tê, çi nesrî û sosin û gul tê, binefş û terh û sunbil tê, çevîn ser şubhê rîhanê. Li dêmê sunbilan ser dan. Çevîn ser sosin û werdan, li mahê eqreban gerdan di ser da ava heyatê. Ji eşqê, ji eşqê lew mela xest e, ji herfa badeyê mest e, ji hiş û aqilê rest e, li der goşên di meydanê, di meyxanê. Ev şîrovekirina gotina Perwîn Sureya ye, xemlê ser zînetê dibêje, şemal roniya mûmê ye yan mûmya, înan anîn. Gava dibê bi xemlê şemal înan yanî anîn. Binefş benefseci terh tiştê terr in. Çevîn çevîn yanî daqûl bû. Çilo xwe wilo daqûl kir. Mahê heyv e yan rû. Eqreban li ser keziyan dibêje yê li hev badayî wek tûpişk. Gerdan li hev geriyan. Xeste nexweş e bi xwe gotinek ne kurdî ye. Herfa badayê yanî şewata meyê. Meste serxweş e. Dergoş qozî Dergoş qozî. Meyxan ciyê meyê jêr dibên xemar e bi erebî. Wateya van çar malika dibêje, Ji ronîbûna dêmê wê min go heyv û stêrk hatine hember hev û gava mûm hatin vêketin çavên wê yê nêrgizî xuya bûn li ser dêmê wê yê wek gula nisrînê spî. Dêmê wê mîna gulîstanê bû û zilf û bisk û keziyên wê mîna binefş û sunbil bûn. Û rîhanê. Ew zilf û bisk bi ser dêmê wê de dihatin wek sunbilan û li ber dev û lêvên wê yê şekirî dibûn wek tûpişk û dolpî û devê wê ava heyatê. Çilo ew zilf û biskên wê wilo dadiketin ser rûyê wê û dihatin ber devê wê, li ber devê wê çilo dibûn wek tûpişk wilo teşbîhê dikin. Ji ber vî hawî mela nexweş e ji derdê me ya evînê û hişê xwe berda û li derdora meyxanê ketiye. Ez cara dawî helbestê bi tevahî bixwînim. Dilê min wan xedeng lê da di burca roj û şevê da. Li selwa mar li vîn pê da. Bi mestî hate seyranê. Li selwa mar bi lef hatin. Di burcan tî bi sef hatin, ji batin tîr bi xef hatin ji ber benda girîbanê. Ji ber benda nîqaba wê, li ber fetla îsaba wê, cemala mahîtaba wê me bedrek dî di sîwanê. Heyv bû ew di zulmatê, di xum sûndê bi ayatê, go nûrê da semawatê esed hat rastî mîzanê. Qemer hat rastî perwînan, ji bo xemlê şemal înan, me nêrgiz dîn di nesrînan, di nêv baxê gulîstanê. Di baxê min medam dil tê, çi nesrî û sosin û gul tê, binefş û terh û sunbil tê, çevîn ser şubhê rîhanê. Li dêmê sunbilan ser dan, çevîn ser sosin û werdan, li mahê eqreban gerdan, di ser da ava heyatê. Ji eşqê lew mela xest e, ji herfa badeyê mest e, ji hiş û aqilê rest e li dergoşên di meyxanê. Bi hêvî min ku kes ji we ji derdê evînê nexweş nekeve, wek ku Seyda dibêje, xeste nekeve. Baş e ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de, spas ji we re.